Teala dibêje we ma atakum rasulu fexuduhu. Rabbê alemê dibêje tiştê ku pêxember pê hatiye qebûl bikin. Ve ma nehakum anhu fentehu. Tiştê pêxember aleyhi salatu weselam gotiye xwe jê dûr bikin, xwe jê dûr bikin. Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje ser zimanê pêxember qul in kuntum tuhibbun Allaha eger hûn heqeten rastî hûn ji Xwedê Teala hez dikin pey pêxemberê min werin fettebi'ûnî pêxember bijî pey min werin Xwedê Teala wê ji we hez bike yuhbibkumullah. Xwedê Teala dibêje fe in tenaza'tum fi şey'in bijî wextê tiştekî xîlaf di nabeyna we de çêbû Ferudduhu ila Allahi we Resul vegerine kitêbê û vegerina sunneta pêxember in kuntum tu'minune billah eger îmanê û Xwedê Teala û pêxember tînin. Erbad ibn Sariya bijê pêxember aleyhi salatu weselam rokê we'zek li me kir got we'zekê got qelbê me ji cî derket. Got we'zek li me kir got qelbê me cî derket. Got çavê me hêsir kirin û qelbê me jî tenik kir. Got me got ya Resûlê Xwedê Bêje ev we'za te me kirî sankî tu xatira ji me dixwazî. Keenneha mew'îzetu muweddi' feewsîna. Bêje ka wesiyeta xwe li me ke ya Resûlallah. Ku pêxember wesiyeta ku la kirî got usîkum bi teqwallah. Got ez wesiyeta win heya we ji Rabbê we hebe. Wesem'u wetta'a win biya însanê li ser serê we re semyanê we ne mezinê we serokê we biya we bikin. Şertê wê hene. Ve in teemmara aleykum abdun hebeşî bila ew serokê han ev xelîfê han ev hakimê han maşa lê ebdekî hebeşî be. Ve innehu men ye'iş minkum ê gol pey min ne zemanekî rabê Pêxember gotiye wê ferq ku cudayî ke mezin ê bînê. Yanî wê dinya degîş bê, dinya werê namînê. Fealeykum bi sunnetî ve sunnetel xulefâ'ir raşidîyîn el mehdiyîn min ba'dî. Bijî sunneta min teqîb bikin, bişopînin sunneta Ebû Bekir û Umer û Uthman û Elî. Ve addû aleyha bin newaciz. Newaciz ev dinanê dawîn e. Bijî çawa însanê di avê de difetisê got tiştekî bavêjî bi devê xwe bigire. Ji bo xatirê nerê, bêje Resûlê Ekrem bêje eyn sunneta min bi diranê xwe bigirin bernedin. Çunku di dawiya dinyayê de alem sunnetê qebûl nake. Ve îro li Tirkî gelek gelek yanî qenalê Tirkî bi nav weka Mustafa Îslamoglu êdî êdî derkeve ser televîzyonê dibêjin newa El Quraniyûn. Bêjin nava Quraniyûn. Dewlet wa derxe ser televîzyonê qenalê wa hene bêje sunneta pêxember tiştekî were tune ye em ê Quranê tenê qebûl kin. Quran tenê ye sunnetê din alî kê ye sunnet çi ye hedîs çi ye. Bi em ê niha qala vê nuqteyê kin. Ev însanê hana kê dixwazin sunneta pêxember ji ortê rakin Quranê tenê bihêlin. Sunneta pêxember tercumana Quranê ye. Sunneta pêxember tercumana Quranê ye. Dixwazin gorava pêxember aleyhi salatu weselam bimirînin. Wextê gorava pêxember mirandin, kî zanê mêj çend çend rik'et e? Kî zanê mêj di Qur'anê de çend rik'et e? Hatiye, nehatiye. Kê dîtiye di Qur'ana Kerîm de mêja sibê di rik'et e? Kê dîtiye mêja Qur'ana Kerîm de tawafa Ke'bê heft in? Kê dîtiye Qur'ana Kerîm de Safa Merwa heft in? Kê dîtiye îdin ku ji ku hatine ev nakê? Kî gotiye goştê goştê luhum el humur el ehliye heram e, goştê kerê malê heram in. Kî goştiye kî gotiye goştê heywanê diranê wa tûj bin nayê xwarin. Qur'anê tune ye. Îdin ji ku hatiye? Ji pêxember hatiye sallallahu aleyhi ve sellem. Vê ew dixwazin hedîsa pêxember ji ortê rakin ji bo xatirê ku ummet cahil bimîne û bêjin mêja sibê tune ye, mêja eşayê tune ye û hec tune ye û tewaf tune ye û ya dî tune ye. Îca aleyhi salatu weselam bêje pey min re wê zemanekê werê wê alem înkara sunnetan bike. Ebu Hureyra bêje pêxember gotiye Kullu ummeti yedxulûnel cenne. Timamê ummeta min herine cennetê. Timamê ummeta min wê herine cennetê. Illa men eba. Illa ê ku nexwazê. Got ya Resûlallah we men ye'be. Kî naxwazî here cennetê? Resûlê Ekrem got, Men ata'enî dexelel cenne. Ê ku ji min hez bike û sunneta min teqîb bike û bişopîne, ew nakê here cennetê. Ve men asanî, ê ku sunneta min berdê û bavêje pişt xwe û min neşopîne, ew nakê naxwazê here cennetê. Îmamê Muslim. An Ebî Muslim û dibêjin Ebû Îyas Amr ibn al-Akwa bêje yek yek ena rajulan akala inda Rasulillah bêje yekê cem pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê çepê xwar. Ku pêxember gotiye bi destê rastê bixwe. Got ez nikarim. Resulê Ekrem got ê inşallah tu nikaribe. Bima mena'ahu illa al-kibr bêje tiştê got nehişt destê xwe ê rastê bixwe miznahiya nefsa wî bû. Ne got nikarî bû. Bêje tê pêxember got maşallah tu nikaribe bêje nema karî bi destê xwe bixwe. Nema karî destê bixwe nema karî bû. Aleyh çima wextê ulema dibêjin eger terka sunnetê newerê guneh guneh vana pêxember bi duayê nedikir. Çünkü terka sunneta pêxember gunehkî mezin e aleyhi salatu ve selam gotî maşalê tu nereke. İbn Hibban û Tirmidî hedîseke pir mezin û hebik hedîseke bi qîmetî dibêjin. Ji Miqdad û bin Mu'dî Kerbin bêjê Resûlê Ekrem aleyhi salatu ve selam gotiye yûşeku şeb'anun ala erîketihi. Bê zemanekê were yekî zikî wî tije halî wî xweş paldayê yeqûlu beynena ve beynekum kitaballah. Navbeyna me û Xwedê te ew e kitaba Xwedê Qur'an e. Navbeyna me û de Qur'an e. Ev çi dibêjin? Ez bêjin wa nukraniyûn. Bêjina Qur'aniyûn em em nebêjina Qur'an bêjin nukraniyûn. Bêjî em ê binerin tiştê Qur'anê de helal mê helal kin tiştê mê heram kin mê heram kin. Pêxember gotî çê sallallahu aleyhi ve sellem Ela ve leyse emru kezalik. Bêjî ne were ya. Bêjî ma Xwedê Teala gotiye in huwa illa wahyun yuha. Qismekî mezin ji fiqhê û ji hedîsê û helal û heram û teşrî'a Îslamê dihat ji Pêxember Cibraîl aleyhisselam. Ya eyyuhen nebiyyu belligh ma unzile ileyke. Belligh ma unzile. التنزيل هنا والقرآن وهو الوحي. Quran jî bi wehyê hatiye û hedîs jî bi wehyê hatiye. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem tiştekî ji ba xwe nedigot îlla bi emrê Xweda ezze ve cel. Înkarê însanê înkara sunneta pêxember dike aleyhi salatu ve selam înkara Quranê dike. Însanê înkara sunneta pêxember bike înkara Quranê dike. Di kitêba Cami' Beyanul Fadlul Ilmî û Ehlihî ya Ibn Ebdilber el Malikî bi ji Ebdullahê kurê Umer kurekî wî hebû navê kurê Ebdullahê kurê Umer navê Bîlal bû toronê Umer. Hezretî Ebdullah kurê Umer got pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem la temnu'u ima Allahi min el mesacid. Ew fi riwaya la temnu'u huzuzahunne min el mesacid. Men'a pîreka ji camiyê nekin wextê cîwa musaid bê. Rabû vî han toronî got, Got ema ez ez pîreka xwe berdayî nahêlim. Ez ê xwe pîreka xwe men'ayê camiyê kim. Ê ku pîreka xwe beradeke deke. Rabû bavî nake Ebdullahê kurê Umer got laneta Xwedê li te bê. Laneta Xwedê li te bê, laneta Xwedê li te bê. Got dijim pêxember gotiye tu bêsê men'ayê kim. Û jûr rabû. Tiştê Xwedê pêxember anî anî sallallahu aleyhi ve sellem gerek însan qebûl bike. Guhdar ke Îmamê El-Uccurî kitêba Şerh Sunna ya ya Berbiharî bêjê lazim e li ser ehlê ilmê wextê dengeyekî kir got pêxember gotiye halo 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 got yekî cahil rabû got bêjê em qebûl nakin îlla tiştê di Qur'anê de Gerek ji vî însanê ha re bêjin, tu însanekî dijminê Xwedê yî, dijminê sunneta Resûlê Ekrem î û gereka wî nakê jî ser çavî bixwin. Mana Tirkî qenalê wê gederkevin profesor û guzlêk û qirêfat û dibêjin hedîs tune û filan hedîs tune û hedîs tune û hedîs tune ya. Ê deka kerem ka. Ev mêja ji ku hatiye? Mêja sibê ji ku hatiye? Ji ku hat ferza sibê? Yek bê yek niha ji te re pirsek ji te bike. Bê ji pênc mê ji Qur'anê tune. Tê cewabayê çi bidê? Tê bê cewabayê nake, tê bê teşrî'a Îslamê du madde ne, du qanûn in. Qur'an û sunnet e. Şeva Îsra û Mi'racê li ser Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mêj ferz bûye. Îden me'na wê çi ye gelî bira? Sunneta pêxember tercumana Qur'anê ye. Kes nikare Qur'anê bi me'nekê ji xeyrî ji pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û ulemayê pey wî. Wî nake aleyhi salatu ve selam Qur'an şerh kir bi hedîsê xwe û ulemayê fiqhê rabûn şerha va hedîsa kirin bi kitabê xwe. Di kitêba bi Xetîbê Bexdadî navê kitaba wî nake El Feqîh wel El Feqîh wel Mutefeqih. El-feqîh wel-mutefeqih. Ku Seîd ibn Museyyib, Xwedê Teala jê razî bê, got camiyê bû. Mesela me ser sunneta Resûlê Ekrem aleyhi salatu weselam. Got yek azana sibehê dan, got yekî hat du rik'et kir. Berî sibehê du rik'et rawatib sunneta muekked heye. Got rabû du wedî kirin. Rabû du wedî kirin. Rabû du wedî kirin. Seîd ibn Museyyib tabi'iye got fehasabehu. Mana hesaba û raşta kevirkî avêt li serî wî de. Û ev çê tê dikê? Û ev çê mêjê tê dikê? Wextê hûn cahil in pirsa xwe ji mekin. Min dî got Seyda etexşa aleyye en yu'ezzibeni Allahu bi kethreti salat. Bidim cahil çi dibêjin? Ma tu tirsê Xwedê Teala bi vê mêja ez pir dikim bê cehenemê. Ê alima qula na'am axşa en yu'ezzibeke Allahu li'enneke xalefte sunnete Resulillah. Got ez tirsim Xwedê Teala te muxalifê sunneta pêxember kir, te zê du rik'eta kir Xwedê Teala bê te bê cehenemê. Kî gotiye berê sibê çar rik'eta ne? Kî gotî ji te re? Ma te ji be Ew Bekir çêtir zanî, ji pêxember çêtir zanî, Umer çêtir zanî. Got fentehar biya wî kir û teslîm bû. Wa tirsim tu muxalifê sunneta pêxember te herê cehenemê. Kitaba Tarîx Bexdad والحسين بن زيد قم پیغمبر صلى الله عليه وسلم تخود دید قم يا رسول الله قوتشيا وادعو الله تعالى أن يحييني على الإسلام ويا رسول الله معناه شيء قال للمسلمان مرنا پیغمبر ناو مرنا كعدمية بخلص پیغمبر مرية ولا شيء حستية أخوارية وحستية شوية پیغمبر مازال خود حية حياته پیغمبر حياتك برزخية و علیە الصلوة والسلام وەک بوخاری و موسلم گوتیە وەختێ و صلواتە دن ملائکتەک صلواتێ وە دگهێنێ من یەکی گو یا رسول الله ما تنەمری ئەمە هەریمتە یا رسول الله گو ان الله قد حرم ان تأكل الأرض أجساد الأنبياء عرض على شيء پیغمبر ناخوي وزام کی صلوات دکی نادي عليه الصلاة والسلام قلت گو یا رسول اللە دلیلە انو علیە الصلوة والسلام حی لكن حیاتە حیاتەکە نورانیە بەرزەخیە حجاب نا بین مویدەیە گو دعا بکە خودی تعالی من سەر ئیسلامێ ساغ بمینێ ساغ بکێ گو رابو پێخەمبەر گو فحلق يده السبابة مع الإبهام گو هاوري کرد گو دی گو وعلى السنة وعلى السنة وعلى السنة گو حیات لسر ئیسلامێ تەنێ نەبەسە گو حەیات گەرەک ئیسلام و سوننەت پێ رە بێ. ڤە گەلەک ئیرۆ ئینسان هەنە موسلمانن سوننەتێ قەبوول ناکەن. گەلەک ئینسان هەنە موسلمان هەنە موسلمانن لمێژ ناکەن. گەلەک ئینسان موسلمان هەنە ئەمرێ خودا نەهیێ خودا چتێ پێخەمبەر پێ هاتی قەبوول ناکەن. تو بێژی تو زندقی بێ ئەز موسلمانم. تو بێ مونافقی بێ ئەز موسلمانم. ئیذن گەلی موسلمانا سوننەتا پێخەمبەر دەستوورەک ژ دەستوورێ ئیسلامێ گەرەکە مروڤ ژ قورعانێ نەقەتینێ. علیە الصلاة والسلام بێژێ مثل ما بعثنی الله من العلم والهدى بێژێ مîna ku خودی تعالی شیاندم bi hîdayetê û bi ilmê بێژێ weke ewreke tijî baran خودی تعالی şiyand me erdekê ev erda hanakê Parçe parçe bû. Parçek jê avê vexwar û ji wê avê giya şîn hat, çîçek şîn hatin. Û erdek jê bêjê venexwar lê konçal tê hebûn ew av vexwar. Û erdek jê weke tehtekê bû, îşk bû, ne av hiland û ne av vexwar, ew av gişt rijan. Mana vê çi ye? Pêxember dibêje, Evê ku ev ava hevexwartî û giya şîn hatin, bêje ummeta min wextê ku şerîeta Xwedî Teala û sunnet û Quranê qebûl bike û emel pê bike. Ev însan êdî evê ku av venexwar lê kire konçala bê însan in cahil in lê hema dîsa jî qarşê sunnetê ranabin vî îlmê hanakê jî ne alim in Ji alime guhdar dikin û ji xeyrî xwe re dibêjin. Ev însanê dinê evê ku vêce Quranê avê dirjênin, avê venaxwin, ev însanê di elahiyê suneta pêxember de eleyhî selatû weselam qebûl nakin, refd tam. Refd kir Quranê, suneta Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam. Cabir dibêje, pêxember gotiye, mîna min û alemê weke însanekî ku agirek pê xist, Û dora vî agirî heywan kete vî agir de. Pelîsank û û bocek ketin nav vê kulî ketin nav vê agirî de. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem bê çawa wa heywana dê hevdu nekevnê, bê ez jî roja qiyametê ez we dixwazim destê we bigirim hûn dikevin. Ev kî navê got kevin evê got mam di ellehiyê vê sunneta Resulî Ekrem de na aleyhi salatu weselam. Vêce gelî bira Quran û sunnet yek in. Sunneta Resulî Ekrem aleyhi salatu weselam eger tu bişopînî delîlê muhebbeta wî ye. Sunneta wî nake ne bi mêj tenê, exlaqa, muamelata, îbade, îbadeta, her tişt e. Eger hûn ji Xwedê Teala hez dikin, hûn ê sunneta Resulê Ekrem bişopînin. Û biyan va însanê ku di elehiyê sunneta wî dirabin biya wan nekin, ji wa behwer nekin, ev nake jehrê têxin nav hingiv de. Yedussûne summe fîl esel. Em dua ji Xwedê Teala dikin Ezze we Cel me bixê ji wan însana sunneta hebîbê xwe dişopînin. Xwedê Teala sunneta wî nake piştî Quranê bixê ruhnayiya çavê me. Amîn Rabbena atina fid dunya hesene ve fil axireti hesene ve qîna azaben nar.